Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Çarê meha Nîsanê, meha Avrêlê ji sala 2019 a roja Pêncşemê êvara Înê li gundê Xelîla em vê dersa he dixwênin ji Riyadus-Salihîn, hedîsên Pêxemberê aleyhîsselatu weselam a ku Sêdayê Mala Salihê Dihî ji Wanê wergerandiye ser zimanê Kurdî em dixwênin bi Feqe Muslim û Feqe Ebdulselam. Babul qenaetî wel efafî, Qenaet û çavtêrî. Yanî bê Xwedê çi da miho, dilê mihoyî pê qayîl bê, mihoyî neyî çav birçî bê, î çav têr bê û wel efafî û mo xwe ji xwestinê dûr bike. Yanî mo nexwaze tiştan. Dîlencilik bê. A, xwestin. Gerhok. A ne mecbûrî bê, îhtîyac bê, mihûn yanî cana mihûn cîran cîranê hewce dibê, mihûn bê ka cîran qebrê xwe bêra xwe ka wane arî me filan tiştî bê van ew zira nake. Ev tiştê ku cîran pir hewceyê hevdû dibin. Lê ku êdî xwestinê ji xwe re bike kar û sinet yanî îş nake, hema ser pişta xelkê ye. Şixul xebatê nake. Û hema her tim ji xelkê tişta dixwaze û îdara xwe bi wê dike ya ev guneha dike nayê. Lê tu bikê nekê cîran car carna wê hewceyê hevdû bin ka cîran tebrê me şikestiye, bêra me şikestiye, ê me nîne ka ana halê hazir tebrê xwe, bêra xwe, ereboka xwe, pensê xwe tu zira nake yanî. Mesela niha quntorê min nîne ez ê bê ka heva telefona xwe bide min ez hinek îşê min heye ez pê biştexlim yanî. Lê wextê ku ez ji binî Ez quntora ji xwe re nekim hema her tim ez ji xelkê bixwazim ka quntorê xwe ka telefona xwe ez pê biştexlim ev nebû. Ê helbet tê carekê quntorê tê mênin wê xilas bibin û tê hewce bê cana hevalê tê hewceyê te bê cana tê hewceyê hevalê xwe bê ew zirara wê nîne yani. Qal Allahu Teala Bismillahirrahmanirrahim ve ma min dabbetin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ti tiştê ku li ser wê erdê digerê, tiştê bi rih, însan bin, heywan bin, cin bin, tiştê ku li ser wê erdê digerin, kurmik, kêzik, teyrik, dabet, tiştê bi rih gerokê li ser wê erdê nînin, îlla alallahî rizquha, ti heywanatê li ser erdê nîn îlla rizqê wan, xweyîkirina wan li ser Xwedê ye. Yanî rizqê me însana jî li ser Xuda ye, rizqê heywana jî, ê teyrika jî, ê kêzika, ê kurmika, ê hût û masiyê behra de. Yanî tiştê bi rih ê zanîn û yê ku em nizanin ê hemû jî rizq destê Xuda de ye. Rizqê wan li ser Xuda ye. Yanî Xwedê daye li ser milê xwe yanî weke Xwedê xerantiya vê îşî kiriye. Naxwe bila te heywan nekeve heyra rizqê xwe de ka ez ê çilo bim wê çawa bê bila nekeve heyra rizqê xwe de. Xwedê gotiye ew li min. Însan jî di vir de têne nav tê de. Ha dabet tiştê ku debba yan tiştê ku dilebitê ser wê erdê. Ê em jî dilebitin em jî yanî bi rê ve diçin. Ne ku êdî di nav milet de dabet xusûsî bo navê heywan e. Na ne heywan tenê yanî tiştê bi rih. Ê ku li ser wê erdê dike. Heywan mana zîrih e. A heywan mana yanî canlî, zîruh. Erê. Dibê sedeqa li kê diçê? Yanî zekat, sedeqa, xêr, çi sedeqa ferz bê çi sedeqa sinet bê. Lil fuqera'illezîne Ji wan feqîrê we ku uhsirû fî sebîlillahî di riya Xwedê de hatine hepiskirin, yanî nikarin hîcret bikin, di riya Xwedê de hatine hepiskirin ji bo Xwedê û la yestetî'ûne zarben fîl arzî û qewet û taqeta wan nîne ku li ser wê erdê jî ji xwe re bigerin, tîcaretê bikin, îş û karekî bikin. Yehsebuhumul cahilu, ê nezan, ê cahil zanna wa dikin exniyaa, dibê qey a zengîn in. Mîne teeffufî ji ber ku xwestekê nakin, ji ber ku naxwazin êdî ê cahil dibê qey wela a naxwe zengîn in halê wa yî xweş a. Ê nezan wilo wa hesêb dikin. Ta'rîfuhum bîsîmahum Ya Muhammed tu wan bi sîmaya wan, bi şekl û şemala wan tu wan nas dikê. Û la yes'elûne nase îlhafen û ser hev ser hev ji xelkê tişta naxwazin. Ha zekat û sedeqa li van kesê halo diçê. Ji ber ku naxwazin xelk wan zengîn dihesibênin. Ava vê ayetê teşwîqa me çê dikê bal çima? Yanî tî feqîr jî bê nexwaza. Mezin pesnê wî tê dibe ji ber ku naxwazin xelk wan zengîn dihesibênin. Mezin nabê ma çima naxwazin. Ew fêla wa ye nexwestin Xwe Teala ew lome lê nekir. Negot ma çima naxwazin. Û pesnê wa da got ji xelkê serhev serhev jî tişta naxwazin. Lê ya Muhammed tu wan nas dikê ji sîma û şeklê wan a. Yanî ê ma avê goyî feqîr e negoyî ya rebeno ji bin nî jî tiştekî wî nîna. Ê helbet tiştekî wî heye. Haydî wî tiştê ku heye qenaeta xwe tênê î çav têr a î nê î çav birçî ya. Ev çi sûret bû? Sûretê Beqere ayet 273 û dîsa sûretê Furqan ayet 67 Wellezîne Û dîsa wan mislimanê wekû, îza enfeqû, wextê ku mal dinifiqînin, mal xerc dikin, lem yusrîfû, îsrafê nakin. Îsraf çi ye ku tu ne di cihê wê de xerc bikî. We lem yeqturû û nagirin. Yanî ne ku îsrafê dikin û ne ku êdî zêde bexîliyê dest destteng in, destgirtî ne. Yanî filan kesê hene destê wî naçe berîka wî. Ne ku welat dest jî neçe berîkê û ne ku yekcar jî destbekirî bin. Wa kane beyne zalike qewamen di navbera wa her dua de yanî rêke nîvce, navîn dimeşênin. Ne bexîlê bexîl ku yekcar destteng in destê destgirtî bin û ne ku yekcar jî di destê xwe vekin yanî îsrafê bikin. Ne wilo ne wilo di navberê de. Yanî di cihê hewceyiyê de Tê xaçkê dira ku ne hewceyî bê tê destê xwe bigirê. Ev telefon tiştek pê nehatiye. Ê ez karim bê wela ka bes e ya bêhna min ji vê telefonê teng bûa. Ê ev telefon min milyarekê kiriya. Ê hê tiştek pê nehatiye. Ev deh heyvin bi min re ya. Wela dilê min jê sar bû keyfa min jê re nayê. Ez ê herim vê telefonê îdî binî bi heqekî bû destê dua. Ez ê binî bi heqekî bidim bi 300 milyonê kêm. Wa êdî yeke dî piçekî ser bêrê ya. Ez ê êdî bi milyarek û nîvê bikirim. Ava 300 ez vê de xisirîm û 500 jî min ser ya dî re da ava heqê telefoneke dî. 800 milyonî ez xisirîm. Ê çi îcab dike? Çi hewce dike? Îcabî îsraf a. Ha êdî telefona te yekcar jî dîtî bê telefonî. Telefona te nîna û êdî tu xwe bê telefon bihêlî dilê destê te neçê got tu telefoneke xwe bikirê ê ev jî ava bû çi bû desttengî. Ne wilo ne wilo. Erê. Yanî dînê îslamê wasat rêka navîn didê ber me. Di ayeteke din de Xwedê Teala dibêje, Wa ma xelaqtul cinne wel insa illa liya'buduni. Cin û însan min wan xuliqandiya ne ji ber ti tiştî illa ji ber ku îbadet û taet ji min re bikin. Îbadet çi ya? Ne nimêj û rojî tenê ya. Îbadet tiştê ku Xuda emir kiriye gotiye bikin em bikin û tiştê ku Xwedê nehî kiriye heram kiriye ku gotiye neke em nekin. Îbadet ev e. Di gelek ayetan de Xwedê Teala dibêje la ta'budu şeytan îbadetê şeytan neke. Innehu lekum aduwwun mubîn. Şeytan neyarê we ye. Yanî kesî çiwe îbadet şeytan re kiriye yanî kesî çiwe ji bo şeytan serê xwe daniye erdê. Ne mana ev şeklê îbadet. Mana biya îbadet şeytan re neka. Yanî biya şeytan neka got te ji riya îslamê derxî. Gava te biya şeytan kir şeytan wê Tiştê heram wê bavêjê ser dilê te, ya va te biya wî kir, te îbadet jê re kir. Şeytanê bê xwe nenixumêne, li mêj neka, rojî negira, faîzê bika, qumarê, îçkiyê, zinayê bigira, ê gava te kir, ava te biya wî kir, ê Xwedê jî gotibû wa tişta neke, te biya şeytan kir, ava te kire, te îbadet jê re kir. Ma urîdu minhum min rizqin, ez ti rizqekî ji wan naxwazim. Wa ma urîdu en yut'imûnî, û ez naxwazim navê werin. Xwarinê jî taam jî bidine min. Lewre îhtiyaca min bi rizq nîne, îhtiyaca min bi taam nîne. Ê ku rizq didê û taamê didê ez im ji xwe. Sûretê Zariyat ayet 56, 57. Di derheqê vê ayetê de ayet ev bûn ka yê hedîsê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam. Ebu Hureyre Xuda jê razî bê ji Pêxemberê aleyhissalatu vesselam bîstiye, Leysel ghina an kesretil arzî, Zengînî ne ew e ku pertalê te, malê te, sermiyanê te zehf bê. Zengînî ne ew e. Ê naxwe zengînî çi ya? Welakinnel ghina ghinnen nefsî, Zengînî, zengîniya nefsê ya ku dilê te yî zengîn bê, qenaeta te hebê, tî çav têr bê, tî neyî çav birçî bê. Zengînî zengîniya qenaetê ya, ne ku zengîniya malê te û zêrê te û perê te û xanî û erebe û sewalê te zehf be. Ji Abdullah kurê Umer dibê Resûlê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem halo gotiya, Qed efleha men esleme ve ruziqiye kefafen, qed efleha, muheqeq kar û qezenc kiriya, xilas bûye, serfiraz bûye kî? Men eslema, ew ê ku bibe misliman ji Xwedê re teslîm bibe û ve ruziqe kefafen û rizqî wî têra wî bê, yanî têra wê roja wî weke nan rizik bû. Ve qenne'ehu Allahu Xwedê qenaeta wî anîbe bîma atahu, bê Xwedê çi daye da qenaet dabiyê da, yanî dilê wî bi behra wî ye xweş bê. Nebe ya wela bi hindik a, kêm nebînê, di çavê xwe de piçûk nebînê, qenaeta wî bi tiştê ku Xwedî kiriye nesîbê wî behra wî qenaet jî Xwedê dabiyê da, ha ev însanê wilo îxlas bûye. Misliman bê, rizqê wî têra wî bê. Ama bila ne zêde be, ama têra wî bike bes e. Û qenaet jî pê re hebe, a ev însanê wilo a di xilasiyê de ne. Hekîmê kurê Hîzam, Xuda jê razî bê, dibê min ji Resûlê Xuda tiştek xwest. Hinek mal, xwe atanî da min. Malê zikatê hatiye xwestiya. Dîse min jê xwest û da min. Dîse min jê xwest û dîse da min. Payre ji min re got, Ya Hekîm! Ey Hekîm! Ev mal î kesk e û şîrîn e. Malekî kesk e û î şîrîn e. Te dît rengê keskatiyê bala însanî dikişîne. Ji hemû renga Weke biharê a keskatî û ji tama jî şîranî. Îdî malê dinyayê jî şîrîn e. Yanî ho dikişênê xwe û î kesk e. Kesê ku femen axezo bi sexawetî nefsin, kesê ku bi camêriya dil wî bistênê, bûrîke lehu fîhî. Bi camêrî bikevê destê te de wê bereket ji te re bikevê de. Lê wemen axezo bi îşrafî nefsin, lê tu herê bixwazê, Yani ne ji ber xwe xelk bidine te. Tu werê tu bixwazê lem yubarek lehu fîhî bereket jê re nayê xistin. Ew got nexwarî têr nebûyî. Ew mal wê ji wî re bereket bê. Kî jî bi çavbirçîtî ewî malî bigirê. Erê bi çavbirçî. Erê yanî bi camêrî bistênê wê bereket jê re kevê. Lê ne bi camêrî bistênê bi çavbirçîtî bistênê bereket jê re nayê. Û yê bê weke çi wekane wê bibe kellezî go ya kulo wela eşmo ama dixwe û têr naxwe. Destê dainê çêtir e ji destê jêr. Destê berjor çêtir e ji destê berjêr yanî ê go didê çêtir e ji ê go distênê. Yanî bixebite go tu carê bidê xelkê. Ne go xelk bidine desta. Ne go tu ji xelkê bixwazê. Mezêna li îmana eshabîya mezêne. Mezê pêxemberî yek gotin jê re got. Ha ev û xilas tiştekî dî jê re negotiye. Qale Hekîm, Hekîm bê min got fequltu ya Resûlullahî wellezî be'eseke bil heqî. Ez sond dixwim bi wî Xwedayê ku tu bi heqî tu şandiye tu kiriye pêxember. La erzew eheden ba'deke şey'en pey te re ez kesî ez ti tiştî ji kesî naxwazim heta ufariqe dunya heta ez ji dinyayê Ez herim, ez bimirim. Erê. Êdî ev bû pêxember wefat kir ji dinyayê çû bû dewra xelîfetiya Ebû Bekir. Bakire Hekîm deqena dainê malê zikatê û xenîmê tiştina bidiyê de feye'be en yeqbele minhu şeyen. Hekîm ji Ebû Bekir tiştek nestandin. Peyre inne Umer diaho, di dewra xelîfetitiya Umer jî, Umer jî bakire wî da û got tiştina bidî da. Feeba, dîsa men'e bû en yeqbelehu, dîsa qebûl nekir. Feqale got, ya me'şerel muslimîn. Îdî Hezretî Umer got, ey komela muslimana, uşhîdukum ala Hekîm. Ez we dikime şahid li ser Hekîm got vaya bi wî jî şahid bin got ennî ez e'rizu aleyhi heqquhu, ez heqê wî zikatê ji beytulmalê ez dimê de. Ewê got Xwedê jê re teqsîm kiriye fî hazel fey'î di vî malê xenîmetê wa de. Yanî heqê wî ji tê de heye. Tê ew malê xenîmetê ji feqîra re jî heye. Feyaba en yaxuzehu men'e dibe ji girtina wî. Îdî felem yerze hekîmûn ehade mîne nasî, Hekîm ti tişt ji însanan negirt piştî pêxember re heta ku wefat kir jî li ser soza. Negot ha. Yanî got bê wela wî hetikand bê li erza wî da bê Pê gunehkar nabê nasî da. Pê gunehkar nabê no. Ha pê gunehkar sozek ber dest. Mesela li ber destê pêxember sonda xwar got tiştekî naxwazim. Ê wextê ku ev soza wî neyê qenc van wê pêxember got vana na wê sozê neda. Ay xilas bê sedem bes. Wa Wa axiru da'wana en elhamdulillah rabbil alemin daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re min got Rabbê alem.